Persa dizina persiyarên 12 amadeyi bu ya cihê dilgiraniya welatiyan û bêtaybetî xwe entkaran. Derbarê wê yekê jî yasana sek dibêjît. Ew kesên derbarê dizîna persiyarên 12 amadeyî hatine girtin, tuhmet bi ser wan da sax bibît. Bêguman rûbirî yasayî dihêne kirin û li dîf yasayî jî 5 sal heta 12 salan dihêne zindan kirin. Talar Latîf yasana su endama lejneya yasayî di Parlamanê Kurdistanê da ragihand. Eger ew kes li ser dizîna persiyarên pûla 12 amadeyî hatine girtin û ew tuhmeta bi ser wan da sax bibît, bêgumanî yasa sizayê wan kesan didetin. Her wasa gotî jî li dîf yasayî corê tawanê di navbera rêveber û xwendkaran yan kesên asayî da guherîn bi ser dat hêtin. Bu rêveberî û çavdêrên Wezareta Perwerdê yasa wê tawanê wekû parêzgarî nekirine li emanetê û wergirtina reş û wasa temaşe dikin ku karê xwe diêxîte xizmeta berjewendiyên xwe. Belê bo xwendkaran û kesên asayî ku li ser wê tawanê hatine girtin yasa wasa temaşe diketê ku bi tinê wekû wergirtina reş wê ye. و سزای وان مادیان به سر داد هنه به جهینان و اگر او تهمت به سر وان دا صح ببن سزای زندان به سر وان دا جه 5 سالان کمتر نین و 15 سالان جی زیده تر نینه.